niha bêtir nas bikin li ser hunermend Mihemed Şêxo kesayeta ku ji bo kurdayetî, ji bo hunera kurdî, ji bo çanda kurdî li gelek devera geriya. Hetanî hunermend Mihemed Şêxo vê dibêje, Gava ez mirim gelî zindiya, min ne veşêrin wekî xwe hemiya. Niha hunermend Bavê ciwan Ebdulbaqî bi me re amade ye em ê bêjin dema te xweş be em hêvî dikin tu baş be. Ser çavê me gelek spas ji bo pêşwaziya we, spas dikim ji bo Radya Orkêş Belê. Ev derfet dane. Gelekî spas. Em stranekê hunermendê Nemir Mihemed Şêxo guhdar bikin beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin. Ay felek ji bo te dinalim bo çi nêrgiz çilmisî Ew çima bextê me hoye em bê dost û bê kesin. Ay felek ji bo te dinalim bo çi nêrgiz çilmisî Ew çima bextê me hoye em bê dost û bê kesin. Ka dihît ma ka dihît ew roja min û hawe dît. Kanîka arî bizêt û jê vexwinçem ma bizêt. Agirê sar û vemirî çamelê pê geş bibî. Ew buhara têhnî kuştim hêvîdarim geş bibî. Ay felek ji bo te dinalim bo çi nêrgiz çilmisî. Ew çima bextê me hoye em bê dost û bê kesin. Gelekî spas saet xweş te stranekê gelekî xweş got. Li ser jiyana hunermendê nemir Mihemed Şêxo gelo hûn çi nas dikin? Wala jiyana wî wek bê ez bêm Her kes nas kirî ji ber ku ew bi xwe berî giştî yanî sersaxiyê ji miletê Kurd dixwazim, sersaxiyê ji malbata wî dixwazim. Ew bi xwe bavê Felek Mihemed Şêxo ew stûnek bû stûna hunera Kurdî. Ew bi rastî yanî temenê wî jî ne dirêj bû, 41 salî bû. Pir xizmetek pir mezin ji çanda Kurdî kir. Û ji strana kurdî ir kir û dikaribê yanî mekteba kurdî gelek stranên xweş heta roja îro va îro 32 salê wî ji nav me bar kirî lê em bi ku dirin diri televîzyona diri yanî Milet yanî ê ku seyara xwe de bînî heme şêwa guhdarî dike. Ne wilo yî meselen xortê niha jî telefonê wan vê dixin dibînin heme şêwa guhdarî dikin. Evaya yanî delîlê û hinerek resem bû, hinerek paqij bû. Ew bi xwe însanekî welatparêz bû. Yanî ji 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 hinera xwe hez dikir. Rast bû hunera xwe re û insanekî jî welatparêz bû û strana ge digot bi misdaqiyet digot, bi îhsasê xwe digot. Yanî çilo ge distra ew stran diket dilê milet. Yanî wilo bavê felek xwe ferd kir yanî di dilê milet de bi çanda xwe bi bi yanî bi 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 saza xwe bi bi dengê xwe. Belê. Ji ber wê yekê te hilbijart ku tu her stranê bavê felek bêje. Xwedê zanê. Tu gelekî stranê wî hez dike û dixwazi bêje. Xwedê raperîn zanê min biçûkanî di min ji dengê wî hez kir. Min ji stîla wî hez kir ji ber gê ew li sazê bisqê dixe. Ji ber gê gelek li sazê dixin, li bisqê dixin wek Mihemed Ebdilkerîm, Mihemed Meter, Mamoste Seîd Yûsif rehma Xwedê lê bê. Ewî gevara hişt saza bisqê stîlek nuh yanî ne wek rengê wan lê xist. Yanî dikaribê medresak çêkir taybet bi xwe. Yanî ev ev saza hanê rengekî din dayî. Rengekî din dayê bi îhsasê xwe, bi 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 zanebûna xwe. Yanî ew stîlek nuh bi xwe çêkir. Stîlek bi xwe çêkir û ev stîla wî jî wek dibê pêr necihî. Yanî gelek şagirtê wî çêbûn. Ji wan jî ez xwe dibînim şagirtek şagirtê wî lê ne gino ez stranî wî tenê dibêjim. Hûn giş min nas dikin yanî Tirkiyê min jî dagirtî gelek stran çêkirine. Gelek stranî wî hez dike. Gelek stranî min hefz kirine, min ezber kirine û bi xwe yanî stranê min jî hene. Belê. Em ê niha ji xwe me hinek pirs ji we kirin derbarê jiyana hunermendê nemir Mihemed Şêxo. Sala 32 dua xilas dike derbasî sala 33 ya dibe. Stranekî din em ji stranê Bavê Felek bi dengê we dîsa dixwazin em diyarî guhdara bikin û em diyarî her kesî bikin. Serçava. Sağ ol. Demê min tu dîtî Nisrîn Her du çavê direj digirîn Û demê min tu dîtî Nisrîn Her du çavê direj digirîn Awan çava digote min careka dî tu min nabîn Dil û canê min bîne xwîn. Ji hemêla min ve bîn birîn Ji ber şenga diran zêrîn û ji hemêla min ve bîn birîn Ji ber şenga diran zêrîn Ji ber şûxa bejin şêrîn Te dil têkel befir û xwîn Tu ji gula bû gula Nisrîn. Bahar behî û Nisrîn weriya Kevne nêrî li ser çiriya. Û buhar behî û nisrîn weriyam. Û buhar behî û nisrîn weriya kevne nêrî li ser çiriyam. Û heyfa min tê nisrîn periya rondek weriya serwariya ew çavê direj gelek giriyan. Û Nisrîn xwezî te bibînim tu şîn dibî careka dî. Û Nisrîn xwezî te bibînim tu şîn dibî careka dî. Hûn el vê binê li bineka dî ne ji vî warî ji warekî dî xwezî tu car nahê te jî û heger bê tu bi rengekî dî. Dema tu stranê bavê Felek Mihemed Şêxo dibêje gelo di hundirê xwe de tu çi Çi jiyan dike? Xwedê ez digirî. Belê gelekî xweş in. Ez pê gelkî dêşim wela. Ji ber gê rehma Xwedê lê bê du cara wî dîtibû carkê Li ku derê? Di 88 de li bajarê Qamişlo ez wê çaxê sala ewil bûm sefxaz dixwin. Em ji mehedê derketin min dî ew ji alî sûkê dihat dimeşiya. Ew ez çûm pêşiya wî. Silav lê kir. Rastî bi dilekî germ pêşwaziya min kir û pirsa min kir û min got ez te hez dikim yanî însankî wilo yanî Dilnizm bû. Yanî nefsayî tune bû. Însankî yanî xwe wilo nedît mezin. Yanî bi rastî wilo diket dilê me ro. Însankî yanî ne no bi heme şêwe û bi nav û deng wilo ya mesen xwe mezin bike ev tişt cem wî tune bû. Cara di dua te ew li ku dît? Na, cara ewil me ew dî, ez wek bê wilo ez dimeşiyam ew ew jî dimeşiya, mecal çênebû ez. Belê, hûn li hev nesekinî. Îca mixabin min dixwest yanî ez herim rokê herim cem wî wilo teyî tê û wek bê Mecal, mecal çênebû. Em pê rûneniştin yanî me dixwest gem pê rûnên û bê çilo sazê dixê. Yanî ev stranê wî me me vîdya dîtî ya mesela ya me me lê gudarî kirî bes wilo ez pê rûneniştim mixabin û li sazê Cihê ku ew lê qet ticarî te neçû yanî ticarî te nedîtî ji nêzîk di dema ku li sazê dixê yan jî distrê yan jî li deverekê ji ber Na na min nedî gava sazê dixê bes wilo yanî wek şexsiya min wî dî bes gava yanî min digot ez ê herim cem wî malê yanî ew kî çû cem wî malê yanî wek dilê wî û û derî wî mala wî vekirî bû ji her kesî re lê mixabin sûcê me bû yanî ne sûcê wî bû. Kesayetekî naskirî û nav û deng bû bêguman wê Dil û mejî û rihê xwe ji her kesî re veke wê pêşwaziya her kesî bi dilê xwe bike. Mihemed Şêxo dema ku em behsa Mihemed Şêxo dikin dibe ku niha gelek kes Mihemed Şêxo bi bîra xwe tînin. Lê Mihemed Şêxo her bi êş li ser Kurdistanê distira. Rast. Gelo ji ber ku her dixwest Kurdistanekî azad bibîne Ji ber ku her dixwest ku rehet her were. Jixwe ev daxwaz û omîda wî bû. Belê. Û ev daxwaz û omîda wî bû di stranê wî de bû ji ber wilo jî sorgûn bû yanî wek bê der wî wî bû lacê yanî ji welatê xwe derket. Belê penaber bû. Penaber bû ket hepsê gelek êş û azar dîtin ji ber ku doza mafê miletê kurd dikir. Ev ev yanî yanî ji bo çê milet cê hizikê ji ber ge însanekî welatparêz bû dil êşê miletê xwe bû ji bo wilo jî yanî heta niha jî alem rêz û îhtîramê jê digirin. Belê straneke din? Stranek min veya raperî Belê tu diyarî wî bike. Bi rastî evaya jî gotin ê mamoste bavê tarînê ge a kalma gudarî dike. Belê. Ez silava jêr dişînim gotinê wî in û awazê min in. Belê. Em bi hev re lê guhdar bikin. Stranê diyarî bavê felek dik hunermendê nemir. Li bin sîwana çerxa felek êş û derd te dîtin gelek. Bin sîwana çerxa felek êş û derd te dîtin gelek. Bilbilên nav bax û gula, bilbilên nav bax û gula, ji her gulê te bir pelek, ji her gulê te bir pelek. Tu tîmardar bû ser sazê li ser gulê û gulnazê Tu tîmardar bû ser sazê li ser gulê û gulnazê Tu namirî bavê felek Tu namirî bavê felek Cengoriyê gul û razê Cengoriyê gul û razê. Bi çûna te me dil êşe, cergûhê nav ser te dêşe. Bi çûna te me dil êşe, cergûhê nav ser te dêşe. Dor pêçayî bi ala rengîn, dor pêçayî bi ala rengîn, bi av gul û hevir mêşe, bi av gul û hevir mêşe. Gelekî spas, gelekî xweş bû. Gotinê wî gelekî xweş bûn. Bavê Tarî li bajarê Amûdê ji em silavê xwe jê re dişînin. Bi rastî ew jî Evdalê Amûdê. Belê Evdalê Amûdê. Belê ku nav li xwe dike. Bi xwe xelkê serê kaniyê yî lê Evdalê Amûdê nav li xwe dike ji ber ku gelekî hez dike. Belê. Gelekî ji Amûdê jî hez dike û helbestî gelekî jî xweş in. Em ê niha vê bêjin. Hunermendê Nemir Mihemed Şêxo çû ser dilovaniya xwe lê birayê wî Baha Şêxo heye. Niha li Swêdê jî dimîne. Qet têkiliyê we bi wan re hene yan na? Walla têkiliyê em gelekî pêr tune ne bes fetra li Qamişlo bû yanî em hevdu nas dikin. Belê ji ber ku yanî ew jî nêzîkî hunermend Walla berî Berî du sala bû sê sala bû el Qamişlo bûm ez diro dihatim min dî carkê teyt mehela wî tescîlat felek min dî biha li wirê bi rastî teyî ez her ez di wir dirim ez ile li li mehelayî binerdim tescîlat felek te dîtî ser riya Amûdê û Qamişloyê min dî mamoste biha li wirê Xwedê me silav lê kir û bi rastî yanî biha Yani camêr stranê wî jî hene stîla wî jî heye bes Belê ji ber ku nêzîkî Mihemed Şêxo yî hunermend Mihemed Şêxo yani ma xwest em vê pirsê bikin. Yani bi rastî yani bavê felek stûnek yani stûnek pir bilind e. Niha a rast ew e ku ji xwe wekî we got bavê felek hunermendê nemir çû ser dilovaniya xwe lê hetanî niha jî hûn wê mixabiniyê di hundirê xwe de Timî dubare dikin ji ber ku we wî nedît hûn pê rûneniştin ji nêzîk de. Lê gelek hunermend jî niha hene ji bo ku em mixabiniyekî bi vî rengî li cem me çênebe gerek em xwe bigihînin wan. Belê belê bi rastî teyt Mamoste Mihemed Elî Şakir li vir bû têkiliyên me pêr hebûn. Birayî Mehmûd Ezîz silavên min jêr hene silavên min ji hemû hunermendan hene bi rastî yanî Wek dibê em bi erkê xwe yî wek dibê hevaltiyê rabûn Mamoste Mehmûd Ezîz hat cem malê û me qedrî wî girt silavê min cêr hene. Yanî bi rastî em wê çaxê yanî em em newlo mezin bûn jî yanî em çûn yanî me fedî dikirin her mala Mamoste Ehmed Şêxo yanî me digot anka yanî em teyt em sala ewil bûn yanî yanî piştî bekalorya emrê me re teyt teqrîben 18 sal 19 sal em 20 salî bûn. Me wilo cemê êmê yanî dîg insanekî wilo pir mezin im. Yanî ya gava ku me teyt min silav lê kir û çi kir. Dî însankî yanî wek dibê însankî adî yanî ne wilo wek tê yanî çiloyî wek wek me yanî me digot anka te mirov ji xwe dixeyîn û însanek meselen kavê çiloyî belkî ya jî nefsiya wî hebê ya meselen yanî wilo me wilo di wê şexê me vî rengî em difikirîn. Belê. Ji xwe hunermendê Nemir Mihemed Şêxo cudahiya ku kesê wî nedîtibû pê dihisiya, cudahiya wî hunandina gotinî wî li ser êşa Kurdistanê bû. Ku êşa Kurdistanê li ser êşa Kurdistanê diaxivî û behsa êşa Kurdistanê di nava gotinê xwe û hevokê xwe de dikir. Dema ku Tu stranekê hunermend Mihemed Şêxo guhdarî dikî. Tu hez dikî ê derdora te giş guhdar bikin ya tenê tu dixwazî tu tenê guhdar bikî ji ber ku her tu guhdar dikî tu bêtir hez dikî. Ê bi Xwedê hevala Raperîn yanî êm bi xwe yanî cuada sazê dixim ez li çi civatê em em rûnên berî gişî yanî stranekê ji min dixwazin. Belê. Stranek bavê felek ji min dixwazin. Ji ber Me jî îro wilo kir. Me ji berî her tiştî me stranekê bavê felek ji we xwest. Bi rastî yanî wî çiro stranê xwe dineqandin. Yanî ji rehma Xwedê li wan bi evê çûn ser dilovaniya Xwedê wek stranê Cegerxwîn digotin. Helbestê Cegerxwîn bi awaz kir. Merê Lalê, Sebrî Botanî, Seydayê Tîrêj, Azade Şêrîn a Adil Seyfidînê, ez te dibêjim Şêx Salih, navî çi yê rehma Xwedê lê bê buhar Yusuf Berazî. Yanî çilo stran dineqan. Yanî bû bê çi strana yanî helbest dixwend. Neqan bê çiloyî. Naveroka wê dipijirand û digot, Azade Şêrîn, gelo tê kare bij me re bêjî? Serçava. Ji xwe Azadî Şêrîn yanî. Xwe evaya xwediyê vê helbestê navî Adil Seyfidîn e. Belê. Belkî ev helbesta yekem a ji Adil Seyfidîn re bi awaz kiriye û heta niha jî yanî wek dibê stranek Her kes jê hez dike. Îtibar ser azadiyê yî. Azadî şêrîn. Her kes dinêrîn. Dê were vir de azad şêrîn Çav westiyan hingîl te dinêrîn Dê were vir de azad şêrîn. Çav westiyan hingîl te dinêrîn Azadî şêrîn her kes dinêrîn Azadî şêrîn her kes dinêrîn Dê were vir de Azad şêrîn çav westiyan hingîl te nêrîn Dê were vir de azad şêrîn çav westiyan hingîl te nêrîn. Nazik delalê Nûra şemalê Nazik delalê Nûra şemalê Rihnî li balê Azaderindê dermanê Kurdî dê were vir de Azad şêrîn çav wesiyan Hingîl te dinêrîn. Dê were vir de azadiya şêrîn û çav westiyan hingî li te dinerîn. Gotinên gelekî xweş in, qafiya wan ye ku gotinên gelekî xweş in. Ana kesê ku li me guhdar dike bi taybetî kesê temenmezin û hezkiriyê dengê hunermendê Nemir Mihemed Şêxo niha dibêje we kulê me tevra kir, we birînên me êş û azarê ku me û Kurda tev didîtî we anîn bîra me. Ana gelek kes wilo dibêjin. Bi rastî îro wek roja îro roja xemgîn e yanî. Belê. Bi rastî gava tey çû ser dilovaniya Xwedê bi rastî yanî belkî te dîtî bê bi çiqas alem li dû wî derketin. Bi hezara kes. Ev delîleke yanî şek û şibhetê tine nû însanekî welatparêz bû û heta niha jî alem bi hesreta wî ne. Belê. Wekî Mihemed Şêxo yanî dema ku em behsa hunermend Mihemed Şêxo dikin di serî de ew birîna ku pê di stra de hat bîra me yan jî tê bîra me ya di dua êşa penaberiyê ku Mihemed Şêxo gelekî jiyan kir berê xwe da Başûrê Kurdistanê, berê xwe da Bexdadê, berê xwe da Libnanê, belê Îranê. Di zindanên rejîmê de gelek êş, rastî gelek îşkence hat. Lê her digot cergê min tu dîtî Nisrîn her du çavê te reş digirîn. Yanî timî ev bi bîr dixist û her digot jî min bihîstî tu nexweş e. Behsa dilê xwe nî ku êş dît û ku her di nava êşê de. Mixabin me jî we jî û gelek kesê ku niha li me guhdarî jî dikin dixwestin ku kesê mîna Mihemed Şêxo vê rojê bibînin ku alê Kurda li ser her deverê li ba dibin lê niha kesên ku jiyan dikin ev dîtin lê wan kesan nedîtin. Ji bo şopdariya kesên mîna Hemed Şêxo ji bo hunera Kurdî çi pêwîst e? Walla evne pêwîstê gi kesê gi hunermend bi. Belê. Divê gi yanî ser xwe biteabe. Yanî divê divê wek divê mosîqa bixwînê, solfîcê bixwînê, meqamata bixwînê. Yanî divê ser xwe biteabe. Yanî kesê gi mîna wî di wê çaxê fêr bûn Wek ew jî wek me fêr bûn yanî bê bê nota û bê çîk bes dûr e piştî teyî Derfetê me bêtir in. Piştî gi wek bê navdar bûn û stranê wan çê bûn car di vegiriyan yanî car di mosîqa xwendin. Ew bi xwe ev ne raperîn yanî mosîqa ew jî ilmek e, behr e. Belê. Yanî anka gavak divê tu heta tu solfîcê bixwînî û tu nota bixwînî Gelek ter divê. Gelek ji me ror divê. Û xwe ew mosîqa yanî luxa çima dibê luxetil alem? Belê. Ji ber yanî her kes gava kar guhdar bike wê guhdar bike jî wê wek dibê wê pê istimta bibe wê kêfayî wê mosîqayî. Lê luxetil alem çiroyî gava kesê ge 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 fêrî mozîkê bibin teyît nota heyî. Yanî anka meselen tu dibînî ev firqê mosîqê ê ge mozîkjen. Tu dibînî her yek çîkek li ber wî cî. Belê. Bê çilo yanî çi meqam be, meqamê rast be, beyat be, hicaz be, stran çi be a wî hunermendê ku wê derkeft pêşiya firqê bistirê ewana xwe xweşik fêr kirine. Yanî di nerîna min de kesê ku hunermend be xwe dibînî hunermend Divê ge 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 xweşik ji xwe re bixwîne. Belê. Yanî bixwîne mosîqa jî ilmekê û ilmekî yanî wek dikaribê wek riyadiyatê, wek kîmyayê, wek fîzyayê giran e. Belê. Yanî meselen meqamat, manka got, solfîj meselen gelek tiştên tê de hene yanî em wek dibê em ne ser dersa mosîqayê lê ev li gor te li min pirs kir ino hunermend. Divê îqaata jî gişiya nas bike. Yani divê her tiştî zanibe. Em vê bipirsin. Strana herî zêde tu jê hez dikî ji stranên hunermend Bavê Felek. Yek pirsa yekî. Pêv girîdayî strana herî zêde te dibîne ku civak jê hez dike. Çi ye? Ay lê gulê gula min ê. Belê. Belê. Tu jî jê hez dikî û tu dihesî ku civak jî jê hez dike. Nerîna min dûlo yî. Belê. Li gorî nerîna te em lê guhdarî bikin. Hey lê gulê gula min ê. Ji xwe şêrîna li ber dilê min ê. Aylê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê Aylê gulê gula min ê Şêrîna li ber dilê min ê Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê têm kuştinê Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê têm kuştinê. Gulê kesk û sor û zere nîşana alê lê sere A gulê kesk û sor û zere Nîşana alê lê sere Êdî reng spî gewhere Şêrîn û peymana min ê Êdî reng spî cewhere Şêrîn û peymana min ê. Rengê te yî pir delalî bilbil ser te dinalî Rengê te yî pir delalî bilbil ser te dinalî Ez te nebînim bi vî halî Armanc û kedera min ê Ez te nebînim bi vî halî Armanc û kedera min ê. Zordar dibê ez gul nadim ez ê zend û benda badim. Bêj ra firî bêj. Zordar dibê ez gul nadim ez ê zend û benda badim. Ez ê li kel û sera radim. Azad bi şoreşa min ê. Ez ê li kel û sera radim. Azad bi şoreşa min ê. Ay lê gulê gula min ê. Şêrîna li ber dilê min ê. Ay lê gulê gula min ê. Şêrîna li ber dilê min ê. Ez gulê nadim malê dinê. Zir gulê têm kuştinê. Me xwe girek. Belê gelekî xweş bû lê dibe ku malokek ma dibêje qelenê te bi xwîna min ê. Ez gelekî ez jî. Xwe ê min gotê mir bêjî. Belê ez alîkariye dikim lê ez bi rastî. Hemasî min gotê Belê min xwest ez bêjim lê bi rastî ne wekî we got ez tev dibêjim. Tenê hin gotinê got min ezber dike ezber kirine. Ez xwe gelekî jî ji guhdarê hunermend Mihemed Şêxo me ji ber ku gotinên Rê me meqtak ji bîra kire. Belê. Stranekî gelekî xweş bû. Heylê gulê gula min ê dîsa jî di nava strana xwe. Xwe Emerê Lalê yî. Bi xwe Mihemed Şêxo saz kiriye awazê wê. Awazê wê ya. Belê. Gelo tu dizanî kîjan salî ev stran hatî çêkirin ya hingî mijûlbûna jiyanê dîrok nema tê bala te? Dabet nizanim ez bim belkî di salê 80 wan de bû. Belê. Dema ku yek bêje qelenê te bi xwîna min ê me dît jî ev ku nêzî 11,000 kes ji xwe xwîna xwe kirin qelen ji bo Kurdistanê. Gotina Mihemed Şêxo ya ku beriya sîh salî gotiye. Îro bi cî hatiye. Belê, bi cî hatiye. Bêguman yanî şeka vê ya tune gava ku mesele dibe Kurdistan her kes hazir e ku xwe fîda bike. Em te spas dikin. Gelo tiştekî me ji bîr kiribe hebe tu dixwaze tu zêde bike. Tiştekî ku me negotibe tu bixwaze tu bêje. Em dixwazin tu bêjî. Sax bim be yanî spasiya te dikim bi xwe û em çiqasî ser jiyana wî biştexilin saetek û do têra wî nakin lê îro wek roja îro roja xemgîn e bi rastî koça wî dawî bû wek bê 32 sal ser wîr çûyî. Em spasiya we dikin, spasiya dikim bi taybet spasiya Radya Orkêş dikim û karmendê wê gi zehmetî me kişandin. Gelek spas ji bo we û spas ji bo kesê gil me guhdarî dike û rehma Xwedê lê be û em ê şopayî bigirin înşallah. Belê. Guhdarên hêja bernama xwe ya Nûroj em îro li vê derê em bi dawî dikin. Lê bi stranek ji stranên hunermendê nemir dîsa Mihemed Şêxo heger li cem we mabe. Hetanî sibe li hêviya me bin hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Gelekî spas ji bo te jî ku tu tevlî bernameya Nûroj bû. Ez çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Ez çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Ev reng û deng û av û dar vê kir li min xweş kir buhar. Ev reng û deng û av û dar vê kir li min xweş kir buhar. Anîne ber çavê min yar ketme xeyala dilberê. Anîne ber çavê min yar ketme xeyala dilberê. Derket ji nav bircê meşî ava çema qet naxweşî. Derket ji nav bircê û meşî ava çema qet naxweşî. Sorgul ji ber serma weşîn ez dame ber yek awirê. Sorgul ji ber serma weşîn ez dame ber yek. Awirê.